ولی تماشاوانێژای دێوە ڕاستیەکە حەشان نەگرتێ di nava siyaseta Tirkiye di nava rojava Tirkiye'da hem ya opozisyonu hem da salatê heta berpirsê bilindên Tirkiye bu nimune serkumarê Tirkiye li kîjan dunyayê li kîjan navenda biryarê bave îla wê behsê pirsa Kurdan bike kewata pirsa Kurdan li Tirkiye niha li her carekî zêdetir tê behezkirin û zaqtir û zîqtir e. û bêguman di nava Bakurê Kurdistanê jî de pêtiriya dengên Kurdan bi dest dixe HDP ye. Fokus gelek caran ser HDP ye. Heke Süleyman Soylu bêje ku her dem bêguman daxwanînî li hember vê partiyê tund û dijwarin. Mehmet Qasım Ferhat siyasetmedar ev ji Diyarbekirê mêvanê me ye bi rês Mehmet demata baş be. Êdî rewş bi vî awayî di nava Tirkiyeyê de her vê gavê propagandayên hilbijardan dest pê kirine. Bêguman fokusa piraniya aliyan li ser HDP ye û li ser dengên Kurda ye kewata di vî çarçovî de gel û Kurd çawa îdara rewşê bike. بله کرد به تأنی نزدیک دبن جبر کو او سیاسی پارتی کو هنه همویان جرباندنه عرب دبیجن کو من جرب المجرب حلت به ندامت اگر مرفتش تکی جاره کی تجربه بکه دوباره دیسان تجربه بکه بیوسته کو لازمه مرف پیشمانیش بو مرفان ev dibna yani ev ke dibe pişman جبر کو daima vana hatine tecrübe kırını kurji be hassasiyet nizikti ben yani Meral Akşenerji u CHP'ci tecrübe kırını dizanın çine çıdıkın u AK Partici irol ser hükme evji her tişkırını vil malumen leholene şibevi bi teenni yani ser hesabı kadmeşe ez viyad avhat karım bebejim yani Kürt siyasetin Kurdan mecburun hesabı xabıkın. Behesab beakıl terdigerin. Beli. Bu halbet ve gavê hin partiyên nû li Tirkiye da mezeran de bu nimune Partiya Ali Babacan heye Ahmed Davutoğlu heye Ahmed Davutoğlu dibêjin partiyekê Kurdînya jî yani ew gelek daxwaniyên balkî separatî çareserkirina pirsa Kurdan li Tirkiye didin. Gelo hîn vê çawa dibînin yani ev hatine pêşawan bu vê pirsê. Beli. Yani Beli, yani Ahmet Davutoğlu min zamaneki leser hüküm bu u der hakkı Kurdan da haneki kararın nebaş u Kurdan Kürt pehişiyan gırtı bu. Le nevek partiye iktidarı u Meral Akşener'le mizedik. Haneki daha liberal, haneki daha mesela Babacan haneki akçı kwaze veya demokrasi kwaze bir şeveyle mizedik. Le Kürt evvel دبی کو حساب خواب بکن پارتی کردان حساب خواب بکن حساب نابخایتی بکن ایروجی جوینه که بود جوینه داشی مجلس هفسرو که هذا پیرا و توصیه کر یعنی کرد لازم اول بخارا راسبن و بخارا دناو آشیتی دابن عادل بن بحساب تف بگرن و مجبورن اویا 100 ساله aynı tuşlisa Kurdan zulm zor desti uzaktaye و هینا جد دومه بسه yani Kürt pır bedeldan pır emekdan insanı on hapsandan rıziyan yani devi ku Kürtçi behesap tevgerin cenava siyasi partiyan kijan daha bu fayda veya kijan daha kem zarardı de devi ku bu arada ittifak içebikin yani eğer ittifak bu berjevendi Kürt bu fayda ve evyacı devi ku çekinle ne tek bir sloganı ki bu gotne ki ne be yani. Öyle bir ismi Mehmet vakata guti ha dengin Kurdan banduryavan he li ser guartına parsan gayezid nava Türkiye'de mina 2019'dan harbilerin işaretdariyan evet yar bun. Jiberhan de herkese daha fazla dengi Kurdan dike. Legelu Kürt vakata guti dinafxada çıbiken Kürt dinafxada çarek bikevin. Ça ve waraqib bikar binin de çarçıve parasına برجوانگین خو به دست خستنا برجوانگین خو جبر کو تو مافی کردانی بنگین حتی نهانینه ولی دیاره دنگمه نها باشنا گه بریس محمد حتی چه دبه تماشا بانیجا البته لدیاربکری هفسروی که هدف متا سانجار دیگل به صدان سازین سیویل جویا بو د چارچوبه جوینه ده بحث کومه که پرسان کرده بو جوان پرسانجی بحث انده کرده بو گلو کرد چاوا راوش حال بجاردن بشوپینه چاته که به حال بجاردن
به تایبەتی جی که مجارا پرسا سەرکوماریە گەل و کوردان جی نامزەتی خۆ هەبێ کەسێک ji بۆ سەرکوماریە تورکیە di heman demda bersiva aliyîndin jî halbet di çarçovê vê civînê de bêguman berpirs û rêxerawên civaka sivîl jî serincawan hebûye weke mêvanê min niha evî gotî serincavî jî hebûye helbet em ê hewl bidin careke din em ê di gel mêvanê xwe guftuguyê berfirehtir bikin ji ber ku me besta min e serincavî li ser vê pirsê werbigirîn. Berê Simet het ez borim niha dengê min gehîte te. Hîn bi sedan rêxerawên civaka sivîl li Amedê civiya bûn. Li Diyarbekirê helbet rêxerawên civaka sivîl tabîrê lamû texên cudayên civakî dikin. Hûn çi dibêjine partiyên Kurdan? Kûmeke partiyên Kurdan hene lê qet nagehne hevdû. Dibêjin em dê gehîne hevdû nexşeriyekê me stratîjiyek hebe qet nîne. Niha hûn çi daxwaza lê dikin gelin. Yani من توصیه من وکا میسیونا شیخ سعید افندی و ریحواله من پارتیا HDP را اوه yani em dibêjin ewl divê ku Kurd bi nav xwêda aşîtî û yek îtihadekî çêbike yani îttifaqekî çêbike pişra eger Partiyê Tirkan jî dixwazin alîkar bin bira alîkar bin lê ev divê ku neyê vî wateyê ku siyaset û berjewendiyê xwe bikin ek hakim li ser nêrînê Kurdan. Ji bo ku Kurd hesasiyetê wan heye, Kurd ola girêdayê bi ola xwe vane, Kurd ürf û adetên wan heye. Deng tê we? Deng tê me tê me. Ha deng tê. Yani Kurd hesasiyetê Kurdan heye, ürf û adetê wan heye. و جبیر و باوریا خورا پر گریداینه او پارتی سیاسی کو ترک آلی ترکان دا خوازن کو آلی کار بن بکردان را برابر بن تشتکی نابلی نیرین و فایده خوی سیاسی اگر بکن حاکم لسر پارتی کردان اویا جو کرد بیان نرازینه و مجبور دبی کوان نبه yani bira müttefik bin ama bira nekin siyaset akwa nekin hakim egemen ideoloji akwa nekin egemen liser civaka Kurdan Kurtviyan ve zanım kabul nekin. Öyle birisi mesela taçan giringe aliyen Kurdan liser vê pirsê kal ser hande bikin ku cada Kurdistanî raya gişya Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê hende dî huşyar bikin. Ku pirsa Kurdan li Türkiye ve kota gotî pirsa nasnameye, pirsa zamane, pirsa coğrafyaya, pirsa kültüre, pirsa ke mêjîneye ku heta vêga vê berdam hewl tê dan ev pirsa bête helandin lê her heye û nal her demekî zîxtire. Taçan giringe raya Kurdistanî yani hev bixin, yek bixin di çarçovê vê pirsê da gelin. Belê. Yani em viya dibin. Kurd ji netewa xwe, ji bir û bawariyê xwe, wata partiyê wan eger ji esasê netewa Kurd û ji bir û bawariyê wî dûr bikeve, civak kerhen desteka xwe dide. Kerhen yani naxwaze ji hezkirina Muawiye nîne, ji hezkirina Elî nîne, dibêjin lê bixuza Muawiyeyê da. Yani divê ku hesabê ol û netewa Kurdan siyasî partî bikin. Meviyago vî tewsiye kir û pişra meviyago divê ku di nav xwe de bi hiqûq bin, adil bin, adilane tev bigerin. Di Kurd bixwe di nav xwe de û Kurd û sê perçê Kurdistanê da heye û di nav wana da ittifaq û yek edaletekî tesis bikin. Wata ku viyan tenê nekin bi heremî bifikirin, dîsan bi ser nakevin. Di vî nahiyê de me got eger wezîfekî li ser misyona Şeyx Saîd bikeve em xwe hazirin bînin bibin wasite di nava yekîtî û îttihadekî adilane di nava Kurdan da. Yani em vî tewsîl li hemû siyasetê Kurdan dikin. Me li HDP jî kiriye, em di wî jî dikin. Em ji waran dibin bi hesab bin, bi eqil bin, ev sed sale xelk bedel dide, di hepsan da hatiye rizandinê û perîşan biye, malwêran biye, hûn viyan çarçur nekin. Yani em viyan dibêjin dubare dikin û hemû deve waxtê jî em ê bibêjin viyan. Ji destê me eftê lê civaka Kurd ji Partiyê Kurdan pêştetir ez ya jî dibînim. Civaka Kurd daha hişare
daha bi hesabe, daha bi tevgere jiber wî eger hin insan bibin vesile di nava Kurdan da yek kîtîkî adilane û bi tevahî evê çê bibe. Ez bi vî bawerî damê. البريس محمد قاسم فرات سياسة مدار جديار بكريت قال ما بوي فارك خوش